Bû alim û zana ne jî bû dengbêj û nêçîrvan. Temo bû lawekî nerm, dilovan, dilgerm û bêdeng. Wî ji Evdal û Gulê pir hez dikir, bê wan nedibû. Ew li ku bûn, Temo jî li wir bû. Wî ji teyr û tûr û heywanan pir hez dikir. Bi xêra Temo hejmara axur, pîn û qefesên mala Evdal û Gulê zêde bû. Evdal, Gulê û xelkê din nikarîbûn tiştekî sere rast bi Temo re bipeyivin. Lê Evdal û Gulê jê re çi digotin Temo ew bi cih danî. Bi vî terhî Temo mezin bû kete sala bîstan. Evdal û Gula reben ê çi bikirana? Ma ji destê wan çi dihat? Wan cih nehiştin serî danê lê tu çare nîn bû. Bextê wan wiha bû. Felekê carekê çerxa xwe li ser serê wan xwar zîvirandibû. Wan ji layê xwe pir hez dikir lê hal û hewalê Temo jî agir berra dilê wan dida. Temo layê wan bû. Bê Temo kesekî wan nîn bû. Bi dû Temo re Gulê bi nexweşiyê ketibû û hew jê re zarok dibû. Hêvî û daxwaza wan ew bû ku gava rojeke ji rojên Xwedê wan serê xwe danîne axa goran, diyarê rehmetê, ew warwende û kurdûndan nemana û zarokê wan bida ser riya wan û li ser erdê dinê hebûna wan bidomanda. Lê halê Temo jî ne tu hal bû. Lê jîn e, bi dek û dolab e. Çaxa Temo rojekê qulingekî li ber devê avekê dît û ew got anî malê tiştekî pê qewimî. Wekî ku ew ji xewneke kûr û dirêj hişyar be yan jî bi carekê veciniqî be, ew hinekî bi ser xwe de hat. Bi tenê hinekî, lê ew hinekî jî qîma gelek tiştî kir. Temo Quling hema çi bigire salekê berî wê roja ku Evdal berê xwe da Sîpanê xelatê dît. Quling birîndar bû. Temo û Quling bûn dostên hev. Dostiya wan alîkarî li Temo kir û ew bêtir bû serwext û bêtir li hal û hewalê bavê xwe yê kor pirsî û li serê fikirî. Hingê umrê Temo gihîştibû sihî û sipiya ser çavê wî hîn mezintir bû. Bi qasî mehekê bi dû dîtina qulingê re Temo dest bi doza mêranî û zewacê kir. Wî ji diya xwe re, diya wî jî ji Evdal re got. Hingê ji kêfan dilê Evdal mîna deryan rabû. Bask û perwaz tune bûn ku Evdal pê bifiriya. Evdal û Gulê hema di cîh de keça dostekî wan ku bi xwe jî dengbêj bû, ji Temo re xwestin û keçik anîn. Evdal ji taqetê ketibû. Wî îmkan nîn bû ku daweteke mezin li dar xista. Wan bi daweteke biçûk Temo û keçik ku navê wê Zînê bû zewicandin. Piştî çend mehan Temo simbêl bada û hat mizgînî ji dê û bavê xwe re da. Zînê giran bû. Hingê Evdal kumê xwe firand û rahişte tembûr û bilûrê. Berbanga wê roja ku Evdal li ser çiyayê Sîpanê Xelatê bi dengê xwe roja nû hişyar kir, her kes li benda welidandina Zînê bû. Jê re ne roj lê saet û deqîqe mabûn. Em ê Temo û Zînê jî niha li vir berdin û werin cem qulingê û li hal û hewalê wê binêhirin. Quling. Gava Temo û hevalê wî quling li deştê dîtin, di ser korbûna Evdal re şeş sal derbas bûn. Temo û çend hevalên wî li deştê bûn. Bihar hatibû, der û ber hêşîn bû. Dinya kirasê xwe yê rengarengî li xwe kiribû. Bîhneke xwe ji erdê radibû û hawîrdor vedigirt. Xelk, gundî û eşîr hazirî dikirin ku hilkişana zozanan cihên hênik û havîngehan. Xelkê digot, Bihara welatê Kurdistanê li kesî guhdarî nake û ew wekî keçeke nazdar di nav kincên rengîn de tê û ronahî li welêt direşîne. Xelk û eşîr li ber haziriya zozanan bûn, lê teyr û tilûr berî xelkê xwe bi zozanan gihandibûn. Ew ji deverên germ û dûr hatibûn û xwe li berrî, deşt, çiya, zozan û daristanan girtibûn. Teyr, çivîk, leglek, hecereşk, quling û her wekî din ref bi ref hatibûn. Temo quling rojekê ji wan rojên biharê dît. Ew û hevalên xwe di ber avekê re dibihurîn. Hingê wî dengê teyrekî bihîst û xwe li deng girt. Piştî sed, 150 gavî wî qulingekî li kêleka sazê dît. Dîgel ku qulingê jî Temo dît, ew nefiriya. Wî li çavên Temo nêrî. Temoyê pepûk li cihê xwe mat ma û wî jî bi qasî bîskekê li çavê qulingê nêrî. Xwedao, ew çi çav bûn, coteke çavên belek, xweşik û melûl. Temo ber bi qulingê bi hêdîka çû û li ser serê wî sekinî. Quling nefiriya, wî xwe li van lê nefiriya. Hingê Temo sêlika destê xwe ku tijî kulîk û çîçek bû danî erdê û li ser totikan li ber qulingê rûnişt û destê xwe bir serê wî û ew hêdî hêdî mista. Qulingê kir qêrîn, lê dîsan ew nefiriya. Temo tiştekî jê dernexist û wî bang li hevalên xwe kir. Gava hevalê wî hatin û li qulingê nêrîn, wan fehm kir ku quling birîndar e. Her du baskên qulingê jî şikestî bûn û birîna wî pir xedar bû. Temo quling da bi çengê xwe, sêlika kulîk û çîçekan jî xist destê xwe yê din û wî û hevalên wî berê xwe dan malê. Li malê Evdal, Gulê û Temo li ser qulingê civiyan. Evdal destê xwe li nikul, çav, serî, stû, pişt û lingê qulingê gerand û paşê bi her du destan her du baskên qulingê mist dan. Hingê qîreqîr bi qulingê ket. Evdal quling nedidît lê derdê qulingê fam kir. Law, Temo, quling birîndar e û birîna wî xedar e. Ew hew sax dibe û baskê wî hew dicebirin. Lawo ew jî mîna min bi derd û kul e. Ez ji ronahiyê, ew ji firînê. Ez ji rengê biharê, ew ji şênahiya ezmanan bêpar e. Qedera me yek e. Ez insên, ew teyr, lê siûda me wek hev e. Lawo Temo, de bilezîne, tu û diya xwe derman û gîhayên şîfayê bînin, em daynin ser perwaz û birînên qulingê. Heye ku Rebbê Alemê li gunehî wî binihire û şîfaya xêrê bidiyê. Ne derman û ne jî giyan alîkariya qulingê kir. Ew her welê ma. Evdal, Gulê û Temo ew birin ser hekîm û doxtoran jî lê digel vê yekê jê re çare nedîtin. Hevalên qulingê teyr û tûr li ser serê wan difirîn, dixwendin û didan perwazan. Lê qulingê reben her li ser erdê bû. Evdal bi qulingê diêşiya û digot, Gulê mehrûmê, ma tu halê qulingê nabînî. Refên teyr û qulingan gihîştine zozanan, feqet qulingê me yê bextreş bi şûn de maye ji heval û hogiran. Gulê teyr bi refê xwe re mesûd û bextiyar e. Herçî quling e bê deşt û zozanan nabe. Quling teyrê deşt û zozanan e, ew xwe li deşt û zozanan digre. Ew teyrê biharê ye, bihar li ku ew li wir e. Sibê roj gava germiya havînê û serma zivistanê bi ser me de hatin, hingê em ê çi bikin? Hingê em ê qulingê belengaz çawa bihewînin û ji mirinê star bikin? Mehrûmê Gulê, em divê jê re çareyekê bibînin. Ew li çarê digerîn lê çare bi xwe bêyî ku wan hay jê hebe hate. Çare, tembûr, saz, bilûr, dengê Evdal û Gulê û germayiya malê bû. Quling mîna merivekî hînî malê û wan bû. Temo ew dibir li deşt û zozanan digeran, Gulê ew dişuşt û pak dikir û Evdal jî pê re dipeyivî û jê re stran digotin. Ew bûbû lawê duwemîn ê malê. Mal bûbû çar kes. Wan wekî merivekî li qulingê fedikirin. Evdal û quling bûbûn du dostên qenc. Gava dengê qulingê bi guhê Evdal nediket, ew eciz dibû û gava Evdal li tembûr an jî li bilûrê nedixist û stran nedigot, îcar qulingê dikir qîreqîr. Pir caran Evdal quling digirte himbêza xwe û pê re dipeyivî. Quling jî ji halê xwe razî, bêdeng li dora xwe dinihêrî. Tiştên ku Evdal jê re digotin bêtir li ser derd û kulên her duyan bû. Evdal wiha digot. Qulingo, çavbelek û perhêşîno, dinya dinyayeke malkambax e. Ew dinya derd û kulan e. Kêfxweşî û bextiyarî ji min û ji te dûr e. Ez kor, tu baskşikestî yî. Ez di nav şeveke xedar, tu di nav êşeke yeman de yî. Eger çavên min ronî, perwazên te sax bûna, me yê rindî, comerdî û bextiyarî nîşanî dinya kambax bida. Me yê bi dengê xwe gul veda, deşt û berrî bixemilanda, ezman bi rengan bineqişanda, teyr û çivîk têr bikira, şadî û bextiyarî bida meriv û însanan. Eger dinya min tarî, perwazên te giran nebûna, me yê heft welat û diwêl bida bin ling û perwazên xwe û me yê deng bida ser hal û hewalê dinyayê. Pir caran jî Evdal stran davêtine ser qulingê. Qulingo perhêşîno, rabe baskan li hev de serê çengan pê re bihejîno. Xwe bi hekîm û doxtorên dinyayê tev bigihîno. Hekîm û doxtoran li min bicivîno, her du çavên min kor in, tu sa bike her du baskên şikestîno. Baskên xwe bi çavên min ve bicebirîno, şalûl û bilbil li halê me dixwîno. Hatina qulingê hêz û quweteke nû da Evdal. Dilê wî yê birîndar dîsa geş bû û devê wî vebû. Quling jê re bû hincet ku ew derd û keserên xwe bike stran. Wî stranên nû çêkirin, yên kevin bedewtir û xweştir kirin. Evdal hunermendekî kevin bû. Xebat û tecrûbên salan deng, uslûb û awazeke taybetî dabû Evdal. Li welêt her kesî bi vê yekê dizanîbû. Kê digot bila bigota, li her derî stranên Evdal diyar bûn. Xelkê stranê wî û yên dengbêjê din pir bi hêsanî ji hev derdixistin. Ti dengbêj û stranvan ji aliyê deng, awaz, uslûb û lihevanînê nedigihîşte Evdal. Evdal hoste bû. Ew hosteyê hostan bû. Hostehiya wî jî ev bû, dengekî xweş û kemilî, guhekî vekirî, ruhekî bi coş û heyecan, sebr û taqeteke yekta, mereq û daxwazeke germ û ji karê xwe hezkirin. Bi kurtahî her tiştê wî lihevhatî û bi aheng bû. Korbûnê ew xist. Serpêhatiya Bengîn û Meyro ew hîn bêtir xist. Demên dawîn bêhna wî teng, nefesa wî çikiyayî bû. Wî her stran digotin lê ne bi heyecan û kela kevn. Tiştê herî girîng jî wî wekî berê nikarîbû stranên nû li hev baniya. Heta ku quling hat. Qulingê ronahî reşand şevên Evdal ên bêbinî û ruhê wî vejand. Digel gotin û stranê baweriya dengbêjê hoste jî ji nû ve xurt bû. Dîsan wî dest pê kir bawerî bi xwe û bi dengê xwe anî. Her wiha bi ronahiya tavê jî. Gerçî ew kor bûbû lê wî tu carî baweriya xwe nebirî ku wî wê rojekê bi çavan roniya tavê bidîta û çavên wî wê ji nû ve vebûna. Hatina qulingê birîndar bawerî û daxwaza Evdal jî xurttir kir. Gava ku wî berê xwe da sîpanê xelatê, wî xwest ku quling jî pê re bûya. Çaxa ew bi rê ket wî wiha got, Gulê, mehrûmê, Temo, law, heval û dostno, ez li rê me, ez ê stran bavêjime ser qedera xwe û qulingê, ez ê dengê bidim ser bextê reş ê bengîn û tavbanûyê. Êdî heta çavên min û baskên qulingê sax nebin û ez xeberekê ji bengîn û tavbanûyê nebihîsim, ez hew ji sîpanê xelatê dadikevim. Ez ê her stran bêjim û xwe li quwet û hîkmeta çiyayê sîpanê xelatê bigirim. Em niha çîroka qulingê jî li vir biterikînin û vegerin cem Evdal û çiyayê sîpanê xelatê. Piştî nîvroyê. Evîna Xecê û Siyabend. Ro hilatibû û hatibû li ser serê çiyayê Sîpanê Xelatê sekinîbû. Tîrêjên royê li ser sibêtê çiyê diçirûsîn. Ava kahnî û golan dibiriqîn. Dinya germ hawîrdor hêşîn bû. Wîçewîça teyr û çivîkan ji doralî û daristanê dihat. Bîhneke xweş hawîrdor girtibû. Merov bi bîhna çîçek, kulîl, dar û ber sermest dibû. Sîpanê Xelatê di nav xweşiyeke ecêb de bû. We digot qey haya çiyê ji ziyareta Evdalê Zeynikê û xelkê hebû û çiyê jî ji bo wê ziyaret û serdanê xwe xemlandibû. Lê çi mixabin ku Evdal wê xweşiyê nedidît. Xelk ji konên xwe bi dûr ketibûn. Ew hilkişiyabûn sipêtê çiyê û li wê derê bi awayekî perekende kom bi kom rûniştibûn. Çûyîn û hatin û tevger xurt bû. Ji her derî deng bilind dibû. Zarok, xort, keç, jin, mêr, kal, pîr ketibûn nav hev. Mîna gotina gotinbêjan wê rojê dê weledê xwe avêtibû. Roj bi roja mehşerê dima. Sipêtê çiyayê Sîpanê fireh bû. Ew bi dar û ber bû û li navendê jî goleke hûr û pir xweş hebû. Ji bin gir û zinaran kahniyên avê derdiketin û bi rengekî spî weke berfê diherikîn. Ava wan ewçend sar bû ku destê merivan tê de ditevizî. Li wê derê koma mezin bê guman koma Evdal bû. Gulê, Temo, heval û dostên wî, şagirtên wî û gelek kes ji xelkê li dora Evdal civiyabûn. Evdal û dora wî nû ji ser firavînê rabûn. Herçî xwarin bû serê Evdal pê nexweş bû. Wî qîma xwe bi pariyekî nan danî. Li ser sifre û di dîwan û meclîsên beg û mîran de jî wî bi tenê pariyekî nan dixwar. Xwarina wî ya rojane wiha bû, Taştê, pariyekî nan, xurînî, taseke şîr û nanê hişk. Firavîn, pariyekî nanê nerm, seriyekî pîvaz, hinekî zebze, çend tîke goşt û taseke mast. Şîv, pariyekî nanê nerm, çend serî penêr, taseke dew û eger hebe hinekî pîvazê hêşîn. Mîna paşîv jî wî hinekî şîrînahî dixwar. Wê rojê jî wî firavîna xwe bi nanê nerm, seriyekî pîvaz, sê tîke goştê xaşayî, hinekî zebze û bi du tasên biçûk mast kir. Bi du firavînê re wan xwe spartin siya çend daran û ew li wir li ser cil û kulavan rûniştin. Bi qasî hefteyekê bû ku Evdal her piştî nîvroyê rûdinişt û ji şagirtên xwe re qala Xecê û Siyabendê dikir û çîroka wan ji nû ve li gora xwe vedijand. Geh bi stran geh bi gotin. Li ser Xecê û Siyabend wî wiha digot. Şagirtno, xortên çelengno. Destana Xecê û Siyabendê li ber dilê min pir ezîz e. Ew mîna lehiyekê diherike. Ew avahiya miletê me, rê û rêçên tarîxa me ye. Di nav wê destanê de meriv milet û însanê kurd baş dibîne. Adetên me û rabûn û rûniştina welêt tê de baş dixuyên. Sîpanê xelatê hêlîna Xecê û Siyabend e, bi serpêhatiya wan navdar e. Min xwe bê sebeb li sîpanê xelatê negirtiye. Hûn bi serpêhatiya Tavbanû û Bengiyê dizanin. Serpêhatiya wan jî hema çi bigire mîna serpêhatiya Xecê û Siyabend e. Lê min ji xwediyê erd û ezmanan tikayek heye ku dawiya Tavbanû û Bengînê nebe mîna dawiya Xecê û Siyabendê. Evdal hefteyekê destana Xecê û Siyabendê gotibû û ew êdî hatibû dawiya destanê. Wî hêvî hebû ku destan wê rojê biqediya. Keneke li ser rû wî hêdî hêdî serî li dora xwe zîvirand, gopal û bilûra xwe danî kêleka xwe, çend car serê xwe hejand û dest bi gotinê kir. Ez we nabînim lê bi we dihesim. Kor bi tenê ne. Korbûnî tenêbûn e. Feqet ez ne bi tenê me, ne jî di nav tenêtiyê de me. Kêfa min ji tenêbûn û tenêtiyê re nayê. Xwedê ji we, ji gulê, temo û qulingê razî be. De temo law qulingê bîne, bide min û ez dest bi dûmahîka destana Xecê û Siyabendê bikim. Temo quling anî û li ber Evdal berda. Quling hat û xwe avêt hembêza Evdal. Hingê Evdal kenî. Qulingo, bextreşo, quling dîsan ref bi ref bi aliyê beriyê firîne. Wext wexta wan û zozanan e. Wey qulingo mal xirabo, tu may dîsan bi şûn de. Ez kor im, çavê min nabînîne û nikarim alîkarî li te bikime. Per û baskên te şikestî ne. De were em ji xwe re bibêjin û bilorînin da ku çavê min vebine û tu bifirî xwe bigihînî bi refên hevalan e. Civat li Evdal fireh dibû. Wî guhên xwe vekiribûn li deng û pêjnan guhdarî dikir. Şavên wî vekirî bûn, serî wî dilivî, destî wî yê rastê li ser pişta qulingê bû. Pêşiya wî şevereş, hundirê wî ronî û bi hêvî bû. Wî şevereşa xwe û ronahiya hundirê xwe kiribû yek û jê stran û meselên giranbiha derdixistin. Şagirtên wî, dengbêjên din û xelk bêdeng li dora wî civiyabûn û li benda gotina wî bûn. Wî berê xwe da ezmanan û bi hêdîka dest bi destana Xecê û Siyabendê kir. Gelî guhdaran! Bila tava royê û germiya tîrêjên wê ji ser serê we kêm nebe. Gelî guhdaran, dinya ji evîndar û dilketiyan hez nake. Dinya jî mîna min kor e. Ava reş çavên min, kîn rik û nefretê jî çavên dinê kor kirine. Felek çerxa xwe ya xwar li ser serê dildaran dizîvirîne û govenda xwe li dora wan digerîne. Xecê û Siyabend jî her wekî ku hûn dizanin dilketî û evîndarên hevdû bûn. Ev bûn çend roj ku ez her qala serpêhatî û serencamên wan dikim. Ev bûn çend sedsal ku dengbêj û stranvanên me behsa bextreşiya wan dikin. Belê, ew bextreş bûn û ketibûn ber xezeba dinya kambax. Hûn pê dizanin wan xwe pir êşandin da ku xwe bigihînin hev û çaxa ew gihîştin hev dinya li wan hate xezebê. Bi dû derd, bela, keser, lec û şerên salan re Siyamend û Xecê gihîştine hevdu.